Yûsuf avêtine bîrê de û birayê wî bi çavê girî ve hatin dev babê xwe ve da ku babê wan jê bawer bikitin. Û cerîma xwe ji kirine stoyê kê de kirine stoyê gurgî de. Got gurgî Yûsuf xar aleyhisselam. Evro ke Îxwanî û Sirûrî jî eynî yê vê tiştê dikin. Ew mişkîla Îxwana û Hemasê înayê serê bisilmanê di Xezze tûşî şerekê kirin û taqeta wî şerî nebîn. Evroke şîna Îxwan û Sirûrî bên bêjin Hemasê xeletî kir bên avêjin karbidestê di bisilmana. Feşela xwe dikin stoyê karbidestê bisilmana de. Wanî karbidestê bisilmana nahêlin harîkarî bigihin Xezze. Başe hîn nabêjin kî ye rêgir bo gihandina wan harîkariya bo nav Xezze de. Kî ye hêcet kiriye destê Îsraîlê de ku xwarin negihete wan. Ma ne her Hemas e. Çend rehînekê girtîn, çend êxsîrekê girtîn, beramberî wan çend êxsîra Îsraîlê bacêrek pêk veyê dorpêç kirî û hîsara daynatî ser. Û her hînin eger harîkarî digehişte nav Xezze de Hemasê ço destê xwe deyna ser wekî xwe diviya dabeşit kir. Vêca Ev xaseten ev zirûfê ketîn tê de ehlê Xezze surûriya gele bo xwe bi delîve dît pê ta'nal karbidestê misilmana bidin. Wala bo çî Misr û Urdun hidîdê xwe venakin. Her çend eve newe ye ji. Me'ber Rafih el alê Misrê vekiriye. El alê dî çikî gumrik dizanê navbeyna kîş welata de bi du dergehê. Hey dergehekê vî welatî dergehê welatê dî. Ê dergehê dî yê Filistînê Yê destê İsraîlê de dê çawa harîkarî jê derbas bin? Me girtî babo Misrêyê girtî. Axir rêka behrê vekiriye. Heger tu wisa zalamê wisa şecaê dê şê derbas kê. Ev tişte ji taqeta te zêdetir e. Tu rabê vê gavê menhecê xwe li ser mînberê diyar kê û bidê ber qêriya û kar bi destê misilmana nizanim çî ne. Eqet û bêjî ev xeletiya hinda mezin ya Hemasê kirî ku delîve kire destê micrim û terorîstê cuhiya de ku rabin evê zordariya hene li birayê me bisilman bikin. Em rabin gazinda ji xwe bikin. Gazinda ji xeletiya îxwana bikin ya Hemasê bikin ku guhdariya Şîa kirî. Ne rabî Pisyar û boçûna welatekê bisilmana tenê ji newergirte. Tena serê xwe ev biryara da gel Şîa. Ev rûkedê bû çi wî marî xwe kirine et paxla karbidesta de. Û dil dev alemekê wesa ewa dikin yanî karbidestê wekî wehşa lê kirîn ber çavê alemekê. Herçend alemekê pê xweş bit yan pê nexweş bitin ev e dîn e. Xwedê Tealayê gotî guhdariya karbidesta bikin, belê di başiyê de. Xirabiyê de kî emrê te bikit, çi kar bidest bit pilayê çem guhê xwe nede wî. Pêxemberiyê gotî aleyhî selatu vesselam guhdariya wana bikin. İcmaa ummetê li ser vê çendê ya zana hemiya û nîne edna fireq û destekê bi serdeçûyî hemiya de illeh nez'eka li defana ve hey Tê de xurûcê dikin ser kar bi desta. Vica çip ezmanî bid, çip şîrî bidin. Çip ezmanî bid, çip şîrî bid. Hindek ji kê diheyin Xwedê Teala wana hîdayet bînitin. Evê guhdana kar bi desta bo xwe pê kin wekî tirane beramberî ehlê sunnetê bi kar tînin, beramberî selefiya bi kar tînin. Wextê dibêje guhdariya kar bi destî bike başiyê de. Taben tiranekirina vê meselê ji gelek gelek xeter e. Heta Şêx Salih Fewzan Xwedê Teala parêzit bijit eve de gehete heddê rîddê henê pêş dînî derkevitin. Çunkî ew ê emir kirî bi guhdariya karbidesta ew ê emir kirî ku em guhdariya karbidesta bikin Xwedê Teala û paşê Pêxemberî eleyhî salatu vesselam emrên me kirî. Demê tu tiranê vê çendê dikê bizane gelek gelek xeter e. Tu yê tiranê bi ayetek ya Quranê dikê. Tu yê tiranê nêzîkî sed hedîsa dikê. Ku nêzîkî sed hedîsa hey derbareyê guhdariya karbidesta de ha. Vêca gelê bisilmana bi ageh bin neyê xapandinê. Eva hatî serê birayên me wellahî dilê me bo soj. Le'neta Xwedê Teala li wî kesî bit yê heccihiya bikit, yê dîfa'ê ji wana bikit, yê hêceta bo wana bînitin. Belê divêt bisilman ji bizanin ku ev hehzabêt henî bela ne bo ummetê. Ev fîreqê bi ser de çûyî ummetê êxin tengaviyekî ya wisa ku derketina wê gelek gelek bi zehmet bitin û piştî hingê xwe berî dikin û guneh û marê xwe û zembê xwe û feşela xwe et avêjine paxla kesekê dî de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.